Wek Rêveberiya Dibistana ya bajarê Amûdê em vê daxuyanê didin ji bo ew teqîna gol Desteya Perwerdê do pêk anî. Em xêrhatina hevalê xwe şa dikin. Berî em dest pê bikin em xulek rêzgirtin li ser giyanê pakrewana radiwestin. Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Ji bo raya giştî di demekê de ku herêma Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûrî bûye landika ewlehiyê, aramî û aşîtiya hemû pêkhatan ji destpêka şoreşê de bi biratî û wekheviyê parve jiyanek hevpar dikin. Lê dagirkeriya Tirk ya faşîst bi hemû rê û rêbazên qirêj, bi hemû rengên hovetiyê destwerdanê di xaka Rojavayê Kurdistanê de dike, bi her awayî êrîşî xaka Rojava kir, di riya çeteyên xwe re xwest dagir bike. Her dem berxwedanî bersiv bû. Di dema dawî de ji rêbazekî dema dawî de jî rêbazekî nû yê êrîşê dide meşandin, ew jî bi riya firokeyên xwe û bi riya teqînên teqînên hovane ku di nava sivîle de pêk tîne. Do jî di pêncê meha 12 de 2022 de bi rengekî hovane mayînkirina erebeyek Desteya Perwerdê û Fêrkirinê di dema ku karmendên desteyê tên ser karê xwe de teqand. Weke ku tê zanîn Desteya Perwerdê û Fêrkirinê yek ji saziyên ku bê navber bi ked û xebateke pir mezin ji bo perwerdekirina zarokan di nava liv û tevgerê de ye, bênavber ji bo avakirina nifşekî azad û civakek azad û civakek azad û demokrat her ked dide. Lê dagirkeriyê û kesên xwefiroş bi her rengî dixwazin ku aramiya herêma me xera bikin. Em weke rêvebirina dibistana ya bajarê Amûdê êrîşa qirêj ya ku lê Desteya Perwerdê û Fêrkirinê pêk anîn şermezar dikin û dibêjin kes nikare Roja me tarî bike û vîna me bişkîne. Bimre îxanet û dagirkerî, berxwedan jiyan e, serkeftin misoger e. Bê ziman jiyan nabe. Bê ziman jiyan nabe. Bê ziman jiyan nabe. Bê ziman jiyan nabe. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Şehîd namirin.